Gundê Quldûman ew bi ser herêma Dêrikê ve ye, wateya navê gund ew du çîrok hene ji bo wateya navê gund. Yek ji wan dibêje qulek di erdê de hebû û herdem dûman jê dihat ji ber vî hawî navê gund bû Quldûman. Çîroka din dibêje çi? Dibê ew ji gotina kul dimînin hatiye û pêr bi pêr bi demê re jêr hatî gotin Quldûman. Ew bi xwe 40 kîlometr li başûrî rojhilatê Dêrikê dikeve, nêzîkî 55 malan yan xaniya tê de hene. Nişteciyên gund nêzîkî 250 kesî ne. Karê gundiya jî çandinî ye û xwedîkirina pez e. Xwediyên bawernama lê hene û bijîşk û endezyarên çandiniyê û petrolê jî lê hene. Dergeha Welîd li rojhilatî gund dikeve û li bakurê wî gundê Til Xenzîr e û li başûrê wî gundê Swêdiya Şemer e û rojavayê wî gundê Girê Zêra ye. Piraniya gundiya ji êla Mîran in û Harûna û Omerka jî tê de hene. Bi xwe ev agahî gihiştin me ji hêla Alan Memo silav û rêz jê re, ez jî bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Ebdallah Kolo, spas ji we re.